Dembaş bînerên dezgayê medyayê Badînan û cejna Newrozê li we pîroz bitin. Di yekem roja cejna Newrozê de em wekû dezgayê medyayî yê Badînan li devera Lêfêne li sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo. Di gel me de bin em û hîn pêk ve bizanîn ku xelkê sinorê Zaxo li cihên geştyarî bi çi awayî cejna Newrozê digêrînin. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Newroz hat û bi gul û rîhan. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Yadgara ji bab û babî. Carên behs bikîn wekû diyar hûn şivêdî li vêrê ka carê me behs bike tu kî hatine hûn çawa hatine. Xweda ma ez û biraderê xwe ne birazayê min hema ev e erê wela. Carê bijîn xweşiya Newrozê çi daye bezim taybetî li gel gel cehêla. Xwedê vica ferq herekê wekî dibêjin zewqeke hindekî li gel malê dibêjin xweş e hindekî dibêjin gel hevala xweş e vica herekê û zewqê xwe. Tu neşê reyo hemiya wek êk lê bikî. Erê wela. Wet şivêdî heta nûke hûn man yanî hûn mane hişyar yan jî hûn nivist dibîn yan jî hûn dê çend şevê dî li vêrê bin. Xwedê pa me li ber e hema em her sê roja li vêrê bin wekî dibêjin. Wekî tu jî pêviya Xwedê veke caw neyê diguhirtinê. Erê wela. Bi baran jî her hûn imînin. Xwedê pa bar em nefsî cî bîn bî baran jî heta xêrê jî em man vêrê. Erê wela. Lan baştir, dest bikîn xêr hatin, cejn li hemî tevayê miletê Kurd pîroz bit. Ji Xwedê dixwazim, Xwedê pêşmergeyî parêzit pêşiya sengera de, Xwedê rojê dixweşî ser me de borînit, her êmnahî li van çolê ciyaya borînin. Spas bo her kesekê ku bûye egerê hindê ku em li vêrê bi êmnahî bijîn. Ehmed carê dîriş werzişê Newrozê tu çawa dibînî? Xwedê xweşiyeka ciyawaz e. Hemû mirov gel heval û dost û hevala bêt gel malê xwe bêt xweşiyek ciyawaz e hey. Ehmed pêşbînî hate kirin ku Newroza îsal da ku salên raborî tu yarîzanê yana Zaxo bî. Di îsal da yarîzanê yana ya Batîfanî. Pêşbînî hate kirin ku Ehmed seyrana xwe li Batîfa derbas bike. Carê ciyawaziya Batîfa û Zaxo ji bo Newrozê çawa ye? Xwedê hîç ciyawazek nîne çi Zaxo be çi Batîfa be. Berê Batîfa ew jî nûke em kurê Batîfa nîn çi ferqa me nîne. Batîfa kelha Pilingî ye, kelha Şabanî ye. Serbilind in wek wes yarîzanê wan. Nûke de û hindî ji me bê jî dê xizmet wan kin. Carê piştî Newrozê dê dîsa kevina hevrikî û milmilanêya bijin xola Kurdistanê de carê ev Newroze dê bite mudafeek bo we ku hîn berheviyên baş bikin ji bo werzişê. Belê heke Xwedê hez kit her çend ev rahênanên me narawestin. Sibehî biryar e ku rahênan bi demjimêr donî vê dê berdewam bîn ser vê çendê û înşallah em bişên xizmeta vî bajêrî bikin û berev pêş ve bibîn. Yanî sibehî Newroz bo te nîne? Heke Xwedê hez kit danekê yekê nîne. Dem baş û cejna Newrozê te pîroz be. Baştir, bi xêr hatin ser çawa. Newroza we jî pîroz bidin, gel bi xêr hatin ser çawa. Carê hûn ji kengî were hatine, tu kî hatine? Xwe em vê spêdê hatin, ema ema heval hatin. Hevalê me ne hindek dî jî kî tûn besê tûn dêrin gen. Siharê hatîn. Wextê em hatî jî gelek li vêrê min bes rev. Xwe hindek şam çekê tirsin ji ber kamîrê wan. Heralan çek şermînin. Carê bi we gencan rojanên Newrozê çawa in? Hûn çend roja derdikevin? Hûn behra petirê li gel hevala derdikevin yan jî gel xêzanê xwe derdikevin? Xwedê behra petir em rojayekê gel xêzanê derkevin bes hevrûkê ema me xwe kom kir me biryar da şebab bên. Roja duyê inşallah em ê gel hemî gel xêzanên xwe çin. Xwarin hûn hazir tînin yan jî li vêrê dirust dikin? Xwedê me hewalê dî tînin, mişwiyat dî tînin em ê çêkin. Hindek car em hazir tînin bes ev cara me mişwiyat dî tînin, kebab me tînin. Hûn hemiya têlin hêviyayî kî van hûn hemiya rî? Na Xwedê em cemaê em pêk ve şûl dikin. Kam herî em pêk ve şûl dikin êk çûl nagire êk tînin. Bera pitirê hûn têlin hêviya kî şevalê xwe? Xwedê bera pitir em serê min dane û êk ediyê li vêre çûyî. Em pê radibin. Carê em behs bikîn parastina jîngehê di rojanên cejna Newrozê de. Çend giring e, bi taybetî hûn cehil yanî bijîn genç bijîn ta radeyekî bijîn astê we yê rewşenbîrî zêdetir bûye. Rast e, rastî vir em hesab kir mala xwe em. Devrike rabê kedî sibeyê dê cihê te mirov cihê xwe paqij kir taksîrat bid. Ka çawa ne mirov piştîngê wisa paqij kir lêk did tiştek baş e yanî. Rewşenbîriya mirovî ye mirov çekê paqijiyê parêzin. Dubare dest xweş. Gel ev xêratin ser çavan Newroza pîroz bit dubara ser çavan. Cejna me ya li 21 Ew Newroza bika ciwan Agirî hilkin serê rêkim Newroz hat bi gul û rîhan Cejna me ya li 21 Ew Newroza bika ciwan Belê bînerên hêja xweş dibî em li nava xêzanekê ne ku her li devera lêfê me dê bizanin carê ev xêzane çi dem hatiye û carê demên xwe çawa derbas dikin. Mam dem baş û cejna Newrozê te pîroz bikin. Dem baştir serçava li te jî û li hemî miletê Kurd û li xêzanê şehîda pîroz dikin. Bi xêr hatin serçava bo nav xêzana me da li devera lêfê. Mam behs bikin ku xêzaneka boş hatine carê ev hûn kî ne hûn çend xêzanan pêk hatine? Û dê em teqrîben 4-5 xêzanekîn hemî wekî dibêjin mirovê têkîn pismamê têkîn kesekî biyanî nîne. Hema her ev e. Dê hatîn bo seyranê û gêrana seyranê devera lêfê. Carê salanên raborî korona hebî derketin nebî di îsal de çi ciyawazî heye? Xwedê cewaziya wê ku salê borî te dît korona hebî ji ber wez'ê koronayê kesek neçiya derkevit û xêzan hemî di jor ve bîn. Ev sale elhemdulillah wez'ê koronayê berew dumahîk înşallah yê diçit. Înşallah dumahîk jî bit. Ev sale cewjik baştir elhemdulillah gelek baş e. Carê hûn yên devera bêjin guliyan in qesta vê dikin. Carê hindek deverên dîtir hene mesela nav guliya sindiya bo cihê Nevrozê hûn rojanan duwê û sê qest bikinê. Belê devera sindiya pitir li menteqa tawkê wan dira cihê teynûke yê geştyarî ahengê Newrozê wan dira û seyranê bo devera tawkê û devera lêfê behra pitir xelk qesta devera lêfê diket. Rast e em ji devera guliya bes em li Zaxo akincî ne. Ji ber hindê bo me vêrê nêzîk e û cihekê geştyarî ye gelek xweş e. Memnûn spas. Xêr hat ser. Carê behs bikim piştî bi cihêlana van ciha ji layê seyraniyan ve çend giring e carê ev cihe bîne parastin. Pêşeyekê cejna Newrozê li we pîroz dikim. Kes û karê xwe pîroz dikim. Hûn gelek xêr hatin. Rastî fere ya fere yanî wextê tu çûye cihekî piştî xwe bermayîkê xwe nehêlî li wêrê. Ez hêvîdar im hemî xêzan ne hema em hemî xêzan bermayîkê xwe piştî domayîk hatina Newroza xwe kom kin û bibin cihê taybet. Cihê taybetê diyarîkirî ne bo bermayîka. Carê pirsgirêka dî ji te bikim di rojanên Newrozê de çend giring e çavdêriya zarokan bête kirin ji layê xêzanê ve. Ekîd. Ji ber ku gelek rîdan diêne Rîdan gelek ji wana zarok pêda dibine. Belê ekîd yanî me yê gulê bî hindeka neftê xwarî hindeka agir an ketin geleka giring e dayik û bab taybet dayik û bab çavdîre zarokê xwe bikin nehêlin gele dûr kevin ji da dûr bin ji hemî rîdanekê. Carê çi cure xwarin hûn gel xwe diînin? Hûn pê gotîne xwarinên giran. Belê Xwedê rastî gulî manê dibêjin gulî meşhûr in bo xwarinê. Bes xwarin pitir jinik çêdikin rastî nîvro. Bes êvarê aydê me zalaman e. Êvariya tike ye, kebab e, ev new'a xwarine ne, qelî ye. Yani ev edeteke yani dabeşkirî ye. Belê êvarê jinik istirahet in. Şu xwarin xwarin aydê zalama ye. Bes nîvro li gel xwe dînin. Wextê hûn em zalam gazinda ji xwarina jinka dikin, jinik jî gazinda ji xwarinê me dikin? Nexêr. Bilakis jinik dibêjin xwarina zalamî gelek xweştir e şiya me. Ev xwe îtirafê dikin. Ez bêjim we dibêjin da berdewam hûn çêkin. Ha zehmet e xwedê. Daxwaza demê xweş bû pê xweşhal bîm. Gel we jî. Ku el civata Hûn gelek bi xêr hatin, bi xêr û silamet. Rastî we rewşa qadî da Newroza me. Spas bo we. Hûn vêre amade bîn. Gelek bi xêr hatin ser ser û ser çavên min. Dembaş û cejna Newrozê te pîroz be. Hemî cejn te pîroz bitin. Cejna Newrozê li hemî xêzanê şehîda pîroz dikim ewilî. Kes û karê xwe pîroz dikim. Li pismam û kes û karê xwe hemiya pîroz dikim. Xêr hatin ser çavan. Bi carê ev ê hûn gel hatîn hûn çi yê we ne hûn bira ne pismam in? Xwedê em bira pismam în teqrîben. Wek yek yanî bira pismam gelekî derkevin kesê biyanî gel me nîne. Hem yek xêzan e yek aîle ye. Carê ez bînim behra pitirê ji xêzana we cilûbergên Kurdî li ber kin. Aya bi tenê di rojanên cejnê de cilûbergên Kurdî dikin ber xwe yan jî rojanên dî jî? Hûnê bi xwe te bi xwe got rojê cejna Newrozê bi xwe cilkê Kurdî ye bira. Ev xwe rojê cilkê Kurdî ye ne cilkê tirê ye. Me jî xwe lê pêy ve cilkê Kurdî wek her kesekê cilkê Kurdî derkevîn. Cilkê Kurdî rastî gelek fere. Rojê Nevrozê kim ber xwe. Ji xas Nevrozê de. Muhîm e gelek. Erê wala. Carê devera we carê çi cûre cilûbergên Kurdî berniyas e? Çi cûre cilûberg bêjin xelkên devera we dikin ber xwe? Xwedê hema hemî cûre cilûberg dikin ber xwe. Qumaş e, şal û şepkin. Hemî cûre cilka dikin ber xwe. Birayî bes yê Kurdî. Erê wala hemî cilka dikin ber xwe Kurdî. Tu nabînî berkirina cilûbergên Kurdî ji layê bêjin kesanên piçekê dan emr û her dîsanî mamnawan jî bide palderek ji bo gencan. Taban wek te gotî rast bîjî. Bit palderek bo genca jî û pitir keyfa mesela evê dan emr jî tê bira belkî mesela min cigê Kurdî kê ber xwe ew di hest pê ketin cigê Kurdî herê may mena herê may. Cixas rojên Nevruzê jî gelek muhîm e rastî. Dem baş û cejna Nevruzê te. Çava bi xêr hatin ser çava bi xêr û silamet gele bi xêr hatin cejna Nevruzê hemî miletê Kurd pîroz dikim ya kurê xwe li xerîbiya û birazayê xwe çavê wan maçî dikim cejna Nevruzê li hemiya pîroz dikim ev hemî birayê min in pismamên min in zalamê min e cejna Nevruzê li wan jî pîroz dikim xêr hatina we dikim. Carê em behs bikîn hîn wekû jinik demê bijîn sefra da hîn çi cure xwarin dirist dikin? Xwedê ev e çend roj em pê mijîlîn cilkêt kurdî çêdikîn û tirşikê çêdikîn, dewînê çêdikîn, îpra xwe çêdikîn, kutilkêt birincî çêdikîn. Herêk em telefonê got dikîn ka dê kî vî zadî çêkit vî çêkit em gelêk tên. Yanî hûn pêk ve xwarinê deynin û. Belê em pêk ve em 10 mal 12 mal gelêk çêdikîn û deynîn û gelêk zelam dixwin û em jinikî gelêk dixwîn û Dawetê kiçik bi xwe dikin û em gelek tên û çin. Bêjin jinik û kiçik taybetî bêjin berî cejna Newrozê gelek bînin cilûberga ve carê. Çend giring e cilûbergên Kurdî li ber kiç û Kurd yan jina Kurd bin? Xwedî ev e bêjim te ev e heyvekî hemî pê ve. Em deh cam çi heta li dîv zewqê wan tînîn û heta bo dirîn û modêla çêkîn û dîv zewqê wan ane. Herî ki li dîv zewqê xwe çêdikit. Carê te ev rûke çi çêkire ji bilî yên dî? Min tirşika çêkirî û jin birayek min kutilkê birinciyê çêkirîn yekê biryana çêkirî yekê îprexê çêkirîn û hema wisa herî ji mezadekê Şîv jî xema wan xema zalan me. Xwedê şîv jî xema me ye. Dikene hema tike dê kebaba çêkin tika çêkin û jin dikin zalan min gelek çêdikin. Xêr hatin ka ser çav. Cilû bergên Kurdî behs bikin ji bo keça Kurd bi taybetî cejnê Newrozê de çend girîng in? Xwedî cilkê Kurdî gelek girîng in çimkî caniya Newroz ya cilkê Kurdî de. Cilkê Kurdî gelek gelek muhîm in bo keçê û bo kurî jî muhîm in çimkî cilkê Kurdî kertorê me ye me pêş têxin em xwe cilkê Kurdî tên niyasînê. Carê ji bilî cejnê Newroza hin rojanên dî jî cil û bergên Kurdî dikine ba xwe. Belê wekî cejna, cejna Remezanê ya hac ve jî dirust e em Kurdiya çêdikîn bo derketina ne îlê Newroz bit her derketineke hebit Kurdiya dikîn ya çimkî Kurdî gelek dicanin. Carê bi xwarinê de înharî deykê bi xwe yan bavê xwe dikin an jî hema bes hîn bijîn yê di xwarinê ne. Na wala em harîkariya wan jî dikin gelek harîkariya deykê xwe gelek dikin di xwarinê de hemî cur di xwarina de. Bijîn zêdetir jin terkîztirê ne ji bo paqijiyê ji zalama. Carê çend giring e hûn cihê xwe piştî xilas bin paqij bikin. Xwedê gelek giring e çimkî paqijî jîngehek di pêşê xwe de. Heke di jîngeh pîs bit em xwe bi xwe ji nû kevçên cihekê pîs bit em narînin xwe li wî cihî. Vêca pêdivî em paqij bikin dayê piştî me jî bên birînin xwe li wî cihî. Hemî cejnê we Newrozê we pîroz bitin xêrhatina we ku hûn hatine def me sipasdarê we me. Carî em behs bikîn Newroza îsal çawa ye, çawa derbas bitin, roja êkê ye li vê deverê tu kî hatîne? Xwe em bi xêzana xwe ve hatine em sê çar malek in. Rastî hindî her sal Newroz bê êkî şêkî xweştir e. Çi ferq û cidayî nîne û belê. Carê em behsên Newroza par û pêrar bikîn, korona hebî xelk mabî di mal de. Carê ev Newroze çend bi we xweş e yan bi taybetî li gel xêzanê xwe derketî? Rast e yanî ev Newroze ji hemî Newroza jî xweştir e. Ji Newroza dî korona hebî wek te gotî û elhemdulillah korona jî ji nav me derket çi wekî dibêjit. Nû gel elhemdulillah em xêzana xwe her kesekî hatîn bi xwe geryanek û seferek xwe û Belê. Her sê roja derdikevin Newrozê? Bele, her sê roja. Hinde ca heta heftiyekî jî. Bele. Bijin Remezan nêzîk bî Zaxo jî heş xwe kerin û heş seyrana û gerhana dikin. Divêtin gelek van roja derkevin heta bijin berî Remezanê. Ha haziriya xwe dikin el esas. Bijin nêzîkî Remezanê ye, dam jî bi xwe têr xweşiyê bi xwe bibînin. Piştîngî jî wek te gotî Remezan e, nêzîk e. Û hîn genç hîn zelam harî jinka dikin xwarinê da dirust kirin. Xwedî şûlê me bes hek mesela tiştê zehmet wek tika û mirîşka û kebab û tiştê wisa baş wek êdî îpraxa û şûlê jinkan e bele. Min gava dî jî pirsyar şêkê kir. Jinik zelam gelek cara gazindê ji xwarina jinka dikin. Wextê hûn jî xwarinê çê dikin jinî jî gazindê ji xwarina we dikin yan ne? Ekîd e. Mona ew înat bû înat ya. Wisa. Newroz hat û rojanî ye. Dem baş û cejna Newrozê li te pîroz be. Wey ser serê min ser çava hatin çi rojî pîroz bît ji hemî Kurdistanê ji hemî hemî Kurda çi erdê bît el xaric bît daxil bît hema çi erdê bît. Carê berî em rekord kîn te gotî ez xelkê Mîsil im. Belê. Erê wela ez ê li Mîsil hatîm. Ma Kurdistan Kurdistan ya Kurda ye. Kurd he Kurd e. Kî ve bît Elmanya bît xaric bît Mîsil bît ma dê kî ve çît dê te Kurdistanê. Bêjin bêjin xelkê Mîsil bêjin navûdengên bo dirustkirina xwarinê. Carê hûn çi cure xwarin gel xwe tînin Newrozê? Kebaba tînîn, tikka tînîn, paça tînîn, îpraxa tînîn, kutilkê tirşkê tînîn, aha ve ye. Yanî Tiştê xefîf û ma xefîf nîne. Hûn kî ve çin vê paça gel we? Paça wa. Hema noka qazana îpraxa ye, qazana tirşka ye, eve du kîloyê sî kîloyê kebaba min ê tînayn. Hema ava şu. Yani hemî jî eger muşewiyat bin hemî jî tabiî ve zalaman in. E bo taban. Nuka ama de ez înim û çêkem û dirist kem. Û jinik el hazir. Ama ke wasa bi jinik hero de insan. E erê dê wa. Monê ew heyse serê me mal. Hilo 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 ma ba sefrê hilo ma ba sefrê. Ma zon dê mirtah bin. Wextê xwarinê çê dikin ew jî pet petê dikin gazinda xwarina we dikin yan ne? Çawa yani? Yani wextê hûn zav hûn gele cara zalam pet petê gazinda Ne babo ne ya sîr bît naaxivît ya tirş bît naaxivît çunku wê çê nekiriye. Wekî dî jî ez bijim we dikin da hûn berdewam çê. Ê taban. Carê behs bikîn Newroz li Mîsil û li devera Zaxo çawa ye? Xwedê ez ê Zaxo me ez ew zavayê min e hatî mêvanî def me. Wek dî jî hema Newroz e û Newrozê hemî kesî pîroz bit înşallah. Tava. Xweş e mesela mêvanê te ji devereka dî bê Zaxo. Xwedê gelek me pê xweşhal e. Zavayê min e xweşka me hemî hatin def me ji Mîsilê em gelek pê xweşhal in. Xêr hatina we jî dikin ser çava. Hûn hejê dikin yan jî da harî we şûla biketin. Xwedê em hej dikin jî da bê me şûla biketin. Du çîçka berekê bikin ji te erê bawer bikin. Dem baş û cejna Newrozê te pîroz be. Xwedê ji te razî bê gelek baş be. Xêr hatin ser çava. Spas. Carê hûn malê jinek li ber xwarinê li vêrê jî zelama hûnê dayîn ber xwarinê. Hûn çi cure xwarinê li vêrê çêdikin? Xwedê em jinik dê meselen biryan wê çêkin îpraq diristin. Meşwiyar jî ser wan e. Tikke û kebab ew zelam dê çêkin. Carê wekû diyar tu waş Mîsil hatî carê ciyawazî navbera Zaxo û Mîsil a wekû xwarin çî ciyawazî heye? Xwedê xwarin yanî wêrê jî yanî van xwarina çêdikin. Bes pa em êne vêrê her sal bo me xweştir e pa em kurd in wêrê yanî bo me ne xweş e. Vêrê bo me xweştir e. Em aîle gelêk em derdikevin xwişk û bira em hemî pêk ve. Biryan wî ye. Belê e. Behsê parça dikin xelkên Mîsil çimkî ve parça gel xwe diînin. Carê we hizir kiriye di van rojên Newrozê jî de parçayê dirist bikin? Xwedê em parça em her çêdikin. Parçê me jî gelek em xweş çêdikin û em pêk ve dixwin û gelek xweş in. Hûn ji we xelkê Mîsil parça hejê kirin yan xelkê Zaxo yan jî? Ez xwe xelkê Dihokê me. Ez ji Tirkiyeyê. Tu jî mêvana van anî? Belê. Ez ê digel dayika xwe wan hatî. Carê behs bike çi ciyawazî li alê Dihokê û Zaxo di Newrozê de heye? Xwedê elhemdullah baş e. Wekî yek in. Gelek xweş e vêrê jî wêrê jî. Xwarinê kurdî ne exleb e. Îprax in, biryanî ye, kutil dew e, tirşik e, ev tişt e. Ne wila elhemdullah me hemî tişta dixwin vê canê te. Xwedê ev Newroze em dibînin carê baştir e. Newrozê par û pêran evî wezayê barodoxê koronayê rastî gelek nexweş kiribî bû me. Mixabinî ve gelek kes û karê xwe me ji dest dan. Cihê daxê ne. Xwedê Teala hemiya efî kir, cihê wan kir biheşt. Hêdî hêdî cewê biçekê vedibit û alem xelkê me biçekê hest bi keyfê û xweşiyê dikir. Em jê berev seyrana vetin. Carê Remezan nêzîk bî hûn Remezanê ji da xelkê Zaxo derdikevin taybetî di şevê de. Xwedê xelkê Zaxo dayîmen heş keyfê dikit. Şevê jî derdikevin û û min bawer e ev e sê roja ji hindek ave belkî du roja ji çadirê xwe dînane vedane û heta di sê roj dî jî dêmînin. Me ji berheviya xwe kir ev rûk em ê hatîn xweş em ê dibînin cew gelek xweş e em ê sekin heke rojê dibê jî xweş bit em ê berdewamiyê di Newroza. Cihê te gelek xweş e. Bi carê behs bikîn xwarin çi cure xwarin hûn xelkê Zaxo li gel xwe diînin. Xwedî cure xwarina hema ên me kurdewarî ne. Wekî dî ji dayika aileyê meselan kutilkin, birincin, biryon ev tiştê tenê tînin. Me vî danî me pirax bi xwe çêkiribîn li dîv zewqê dayika eyalî û xwedî hez kir çî vêjik em ê tika û kebaba û çanga wan tişta. Xwedî şîv xema min e firavîn xemayê bî. Îpirax ew ê çêkiribîn ew xemayê bîn. Bes şîvê xwedî hez kir Tik û kebab û wekî dibêjin çenk ew ew xema min e. Carê harîkariya xelkê seyraniya li gel dezgahên emnî bi taybetî her dîsan gel jîngehê çend giring e? Xwedê xelkê me harîkar e. Rastî em hatin cimatê di bajêrvaniyê elaqe dan xelkê. Ew êk ya duê jî hêzên me yê asayîşê taybet asayîşê 24 saeta di xizmeta xelkê xwe de ne ve çend rojê berheviyê dixwe dikin û tîmên me berdewamê tên û çin. Elhamdulillah heta nûke çi arîşe çênebîne û ez naxwe di çi çênabe ci. Nabînê harîkariya dezgahên emnî, jîngehê, saxlemî, ergekê mirovatiye ser milên her kesekî. Xwedî daymen em xwe weko asayîş daymen xelkê xwe agedar dikin her cihekî hîn çûnê bermayîkê xwe naavêjin. Ew elaqeyê li gel we wî bermayîkê bikin wan eleqa da deynin ser cadê siyara bajêrvaniyê diyê di wî gelîşê rakir. Bes xelkê me harîkar e dibînim. Dembaş bînerên hêja xweştivî bînerên dezgahê medyayê Badînan. Li nava seyraniyên Zaxo de li devera Lêfê êk ji birayên hunermendên mezin ên Herêma Kurdistanê û bajêrê Zaxo hunermendê Xwedê Jêrazî Erdewan Zaxoyî me dît. Kaykendî dembaş û cejna Newrozê li te pîroz be. Tu gelek bi xêr hatî ser çava. Em gelek keyfxweş în ku kurdiyatiya wisa çav wergirîn. Yanî Newroz rast e berê xweştir bî qewîtir bî bes tu ke xweştir e lê hatî. Berê me bo înatê dikir, înatê Hizba Be'es me dikir. Me got em ê Newrozê derîn heke qedê me hinde lê bin. Zemanê Be'sê ya. Yanî me hefle li mehla ciya dikirin, me gilop hili dikirin. Jin ket me çikilê ser serê me re diavêtin. Her wê mexrebê asayîş dayê te wêrê sekinit. David roja dî em hemî dayê negirtinê ve. Bes Hulûke elhamdulillah serfirazî ye û firehî ye û xweş e. Yanî Newrozekî gelek tam e. Carê kindî ez vê pisyarê arasteyê te bikim. Carê çi rêzil kindî û binemala kindî tê dikirtinê ji ber hunermendê Xwedê ji razî Erdewan Zaxoyî. Xwedê rêz gelek li me tê digirtinê, alemek gelek heşmet kir. Yanî qedrê me digirin, yanî me li sîkê dibînin, sefra me dibînin, dilekê me dibînin birayê Erdewan ye. Yanî wekî dibêjin em wî hunermendî me gelek qedrê xwe heye di vê Kurdistanê de. Carê kindî bêjîn hunermend Erdogan Zaxoyî bêjîn azadiyeka temam bi çavên xwe nedît. Carê ev azadiya hûn tê de hûn çawa dibînin? Eke Erdogan nûke mayî bi azadiya nûke ez qet bawer nakim hunermendek ji Kurda serê xwe rakir bal ber wî. Çunke ew da hindî nîva dilê xwe dokite hewar û bêje, dal hefla bêje, dal kî veba da bêje. Hingê tirs bî Mişkîle bi alemê çêdikir Kurdistanê digot em em gele serfirazîn ke birek Şehîd Husa Medoyî hunermendek û pêşmergek û kebû vê Kurdînê kirî. Carê kindî pisyarek tiştek hûn wekû Zaxoyî di xwarinê de bijîn berniyasin we çi cûre xwarin gel xwe înaye? Xwedê pema biryaniyê tîna dîn û tikê tîna dîn û îfraxê tîna dîn û tu ji neçe mezûmî me ve bike. Belê walla. Carê em em pisyarê ji te bikîn zelam jîharî we dikin ti sefra da ya xwe ne? Belê walla. Bo heker bê haletê mesrefê teqsîr nakin. Wekî dî jî ew cihê me bivêtin yanî dibêjin ka kî ve dibêtin û tike jî li ku sefra bes zalam pirê ve dibin. Tike û kebab û ehtkin. Carê zelam gazindêj xwarina jinka dikin bijîn jinê jî xwarinêj gazinda zelama dikin yan ne? Ne Xwedê. Bes ew gazinda dikin. Dibêjin ne xweş e an xweş e an hosa bes ne em gazinda ji wan nakin. Bes em li mal gazinda dikin. Eve çi bîte çi kirî mala te eve çi li vê em neçin baxvên. Pit pitê bikin ev aleme dil me kom. Ruxandin duşkine yaram Newruz hat û roja mêram Ruxandin duşkine yaram Belê bînerên hêja xweştivî bînerên dezgayê mîdyayê Badînan. Em li devera Dola li sinorê Îdara Serbexweya Zaxo hatîne dawiya dîdarên xwe yên cejna Newrozê. Hêvîxwazîn hemî rojên we cejn û xweşî û şadî bin. Newrozê hey lêlê Newroz Tu roja mêrit Xudan soz Dêmînî bişkujekî geş Bo me Kurda cejnek pîroz. Newroz hat û bi gul û rîhan. Cejna me ya li 21im. Ew Newroza bi kac û wan. Agirî hilkin serê rêkim.